فرماندار گشتی هێزین سووریایە دموکراتیک لە سلێمانیە ڕاستی ئێریشەکە تورکیایە داگیرکەر هاتیە. بەvê hevokê gelek nûçe li ser ragihandinê belav dibin û gotagot li bin guhê hev dikevin. Rastî çi ye? Piştî çend saetan roja heftê Nîsanê navenda ragihandinê ya Hesedê ev agahî vala derxist û hûrgiliyên bûyerê belav kir. Hesedê got hemû nûçeyên ku dibêjin fermandarê giştiyê Hesedê Mazlûm Ebdî li bajarê Slêmaniyê rastî êrişekê hatiye nerastin. Li gor wê ev nûçe bi armanca şantajên siyasî li dij hin hêzên Başûrê Kurdistanê tên belav kirin. Çi li Slêmaniyê çê dibe? Serokê yenekê Bafil Talabanî bi daxuyaniyekê êrişa li dij Belafirxaneya Slêmaniyê şermezar kir û hêzên Iraq û Başûrê Kurdistanê bi xemsariyê tawanbar dike. Talabanî dibêje ku Sînor li ber çavên hêzeke ewlekarî û istixbaratî ya Iraq û Herêma Kurdistanê re hatiye derbaskirin û ev ne tiştekî nû ye. Li gor wî reftarên hin hêzên ewlekariyê ku di destê aliyekî siyasî de ne û li jêr hikûmeteke takekesî ne hişt ku rewş bigihêje vê astê. Berova jî wî berdevkê Herêma Başûrê Kurdistanê Cotiyar Adil êrişî desthilata Slêmaniyê kir û bin pêkirina serweriya Sînor rewa nîşan da. Adil dibêje ku êrîş cihê gumanê ye çimkî Balafirxane bo tiştên nerewa tê bikar anîn. Berî vê bûyerê çi qewimî bû? Roja siyê Nîsanê jî Tirkiyaya dagirker bi daxuyaniyekê ragihand ku ew geştên asmanî li gel Balafirxaneya Slêmaniyê radwestînin. Ev rageşî hevdemî nakokiyên mezin ên di navbera yeneke û pedekê de pêk tên û Tirkiyaya dagirker destwerdanê lê dike. Şopîner dibêjin ku îro roj Tirkiya destê xwe di nava axa Başûrê Kurdistanê de dirêjtir dike û bi lihevkirina bi pedekê re fişar li yenekeyê tê kirin. Nexasim ku vê dema dawiyê hevkariyeke xurt di navbera Hesede û yenekeyê de li ser erdê heye. Bi nêrîna te çima nûçeyeke bi vî rengî li ser fermandarê giştiyê Hesedê Mazlûm Ebdî belav dibe û çi li pişt wê heye nêrîna xwe bi me re parve bike.